binêrên hêja hûn bi xêr û xwişî hatin malpera filozofyayê. Mala we ava ku hûn me dişopînin û bala xwe didin kar û xebatên me. Di vê vîdeoyê de bi awayekî kurt ez ê hinekî ji we re behsa wateya têgeha rûhnasiya felsefeyî bikim bêka çi ye û ne çi ye. Rûhnasiya felsefeyî bineşaxê rûnasî ye ya ku li hinek mijarên gengeşeyî ku xwediyê bingehekê epistemolojîk û metafîzîkî ne vedikole ye. Tekiliya vê bineşaxê her çûkasê bi hîş û bi rêweriyê re hebe jî ji rûhnasiya zanistî û toqlînî cuda ye. Mijarên wê yên sereke ev in. Yek, tekiliya di navbera hîş û bîrêweriyê de gelo çi ye? A duyêm, bi nêrînekî giştî avahiya îş. A sêyêm, xwezaya egoyê an jî em bibêjin xwebûnê. A çarem, tekiliya hîş û bedenê. Xala pêncem, azadiya vînê. Şeş, rêgehên an jî em bibêjin metodên ku dê rûhnasî wan bikar bihîne ye.